Ev dem û hemî demin o baş hûn bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya mîvan û mijar. Mijara me ya îro ew e berjewendiyên Amerîka û Rûsya li Rojhilata Navîn. Rojhilata Navîn yek ji wan herêmên herî germ e li cîhanê ku bala hêzên mezin ên cîhanê dikişîne. Ew welatên ku hewl didin cihekî ji şûna lingê xwe re li wir bibînin da karibin berjewendiyên xwe biparêzin. Amerîka û Rûsya di serê wan hêzan de ne ku hebûna wan e ber bi çav e û carne nakokî di navbera wan de bilind dibin li dor herêmê. Di van salên dawî de jî Iraq û Sûrî bûn meydaneke vekirî ji şerê berjewendiyên van hêzên mezin re li dor Rojhilata Navîn. Çi dihêle ku Rojhilata Navîn û bi taybetî Iraq û Sûriyê bala Amerîka û Rûsya bi vî awayî bikişîne ku ew hêzên xwe yên leşkerî li wir kom kin û şerekî bikin ku gelek caran ne wek şerê wan xuya dibe. Em ê vê mijarê li gel her du mîvanên xwe Ehmed Qasim û Ehmed El Xelîl şîrove bikin lê berê em li vê raportê temaşe kin. Welatên Yekgirtiyên Amerîka li dumahiya seda bîstê dest bi siyaseteka çalak li Rojhilata Navîn kir, bi merema peydakirina siyaseteka herêmî bo xizmeta stratîciyên Amerîka piştî şerê sar digel Yeketiya Sovêta berê. Serederiya Amerîka li Rojhilata Navîn li gor pêdivî û berjewendiyên peydakirin û sepandina reng ewlehî û tenahiyê bû bo bersingirtina aydolojiyên çep û komunîst û misogerkirina rolê xwe di rêberayetiya cîhanê de. Bi gola Cengî Cîhanî Sêyem e bes kontrolkirî ye. Pêş êsta li Balkanê bo anha li Rojhilatê Naverast e. Ez dibêjim Cîhanî Sêyem û bi Cîhanî Sêyem dihat nasîn ew ê şoreş têk bibin û dabeşkirinekî nû bo cografya siyasî û bo berjewendiyên dewletên zilhêz. Ew welatanê ku piştî rêkeftina Sykes-Picot hatine damezrandin, Îdî ew welatane welatnî faşil in, îdî demek hatiye dibê ku him cografî him sînorên siyasî û him sînorên cografî ê welatan werin guhertin. Li aliyê dî hevrikiyên berjewendiyên Rûsya digel Amerîka tund bûn bi taybet piştî dagirkirina Iraqê ji aliyê Amerîka ve lê li deh salên borî stratîciya Rûsya bi têkrayî hate guhartin. Li destpêkê li Ebxazya û li dîfra li Ukrayna û berew Rojhilata Navîn piştî biryareka Kremlinî. Serokê Rûsya Vladimir Putin biryara tevlîbûneka xurt di Sûriye û Iraq û çendîn welatên Rojhilata Navîn de bi merema bihêzkirina rolê Rûsya. Serokê Amerîka Donald Trump li demê banga hilbijartinên serokayetiyê got, eger rewşa têkiliyan digel Rûsya bi vî awayî birêve biçit, wahê şerekî cîhanî bi xwe ve bigirit. Rojhilata Navîn ciheka giring di siyaseta Amerîka û herwesa tevaya welatên hêzdarên cîhanê digirit. Û ev girîngiye bi ronî li Iraq û Sûriye xuya diket. Digel ku Iraq û welatên kendavî jêderê here serekî ne bo petrola cîhanê, Sûriya riya serekiye bo derbasbûnê berew başûrê Asya, ewa hevsinor digel Federasyona Rûsî, ewa bi heman çav berjewendiyên xwe li Rojhilata Navîn dibînit. Dewleta Yekbî ya Amerîkî bandora xwe li ser Rojhilata Navîn bi riya hêzên leşkerî çêdike. Dixwaze cîopolîtîka Rojhilata Navîn guhertinekê tê de çêbike bi hêza xwe yê leşkerî. Çîn dixwaze rêya Herîr ji Şenghay heta Berlînê ava bike, di alîkî de de bigihîne Erebistana Siûdiyê û dewletên Kendavê, di alîkî de jî heya Astralya biçe. Dewleta Rûsya dixwaze ji nav ava sar derê û berê xwe bide ava germ û Derya Spî. Milmilaniya Rojava û Rojhelat li ser binemayên dabeşkirina sîstemê ewlehiye û aborî ye ku giringiya wê li Rojhelata Navîn xuya dikit. Siyasetvan Xizro Saye bawer dikitin ewa li Iraqê û Sûriye çêdibit şerê ragirtina hevsengiyê ye. دەیەوێ باڵانسی خۆی لە بەرامبەر ئەمریکا دووبارە بگێڕێتەوە بۆ سەردەمی دنیای دوو قوتبی لە بەرامبەر ئەمریکا لە ڕێڕەوی یەکلاکردنەوەی دەسەڵات لە سووریا و عێراقا. بە هەمان شێوە ئەمریکا بۆ ئەوەی بیەوێ جارێکی تر باڵانسی خۆی هەڵسێنێتەوە لەو شکستانەی کە لە ئەفغانستان لە عێراق دەرگیری بووە و هەوڵ بدە هەرچی زیاتر پاشەکشە بە هێزێکی ئیمپریالیستی وەکو ڕووسیا و چین بکا. Tundûtîjî li Iraqê û Sûriye peywendiyeka mukim bi rêkeftina welatên mezin heye û li dema hevsengî û rêkeftin li ser berjewendiyan çênebin, dawiya şerên Rojhilata Navîn xuya naket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Ev balans û rêkeftin ta kîjan astê pratîkî ye di navbera du hêzan de ku ji roja roj de nelihev in û berjewendiyên wan renge qet negihin hev. Ji bo ronîkirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Nivîskarê siyasî Ehmed Qasim ku ji Tirkiyê bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş kekê Ehmed? Dem baş sera kekê. Û ji vir jî ji wîlayeta Teksasa Amerîkî akademîsyon û lêkolînerê stratejî Ehmed El Xelîl ew jî bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş Diktor Ehmed? Dem baş kek Salih. Em ji cem te de bernama xwe dest pê bikin Diktor Ehmed. Li gor xwendina te Amerîka li Iraq û Sûriyê çi digere? Amerîka helbet li berjewendiyên xwe digere û hêzeke cîhanî ya gewre ye. Pere ne û pir in. Belê diktor nizanim dengê te qut dibe hindek caran. Herhal di vê navbirê de ez ez ê biçim cem kekê Ehmed Ehmed Qasim ji Tirkiyê. Em dizanin niha ez dixwazim eynî pirsê ji te jî bikim. Yanî Amerîka li van her du welatan bi taybetî di van salên dawî de me dît şerekî dûr û dirêj diqewime li van her du welatan li Iraq û Sûriyê. Amerîka li van welatan çi digere? Yanî em dizanin li berjewendiyê xwe digere, beş di pişt van berjewendiyan de çi heye? Belê kekê Saleh dem baş. Bi rastî yanî siyaseta Amerîka di piştî hilweşandina Yeketiya Sovyet de projeyên xwe yên nih danîn ji bo parastina berjewendiyê xwe yên aborî û yên esayîşî di herêma Rojhilata Navîn de û taybet li welatên Kendavê ku bûyî jêderê sûtemenî li cîhanê de. Ber vê piştî hilweşandina Yeketiya Sovyetî sazûmana navdewletî ber bi guhertinên mezin ve çû û da ku yanî wek sazûmaneke nuh li dinyayê ava bibe bi serpereştiyê yeklayî ew jî Amerîka xwe didît ku ew wê serpereştiyê vê bike. Me dît çi guhertin çêbûn yanî di dewleta Sovyet de çiqas dewlet nu ava bûn çi li Ewropa Rojhilat û çi ew Yeketiya Sovyet ku ji çendan komar ava bûbû. Di wê de di wê de yanî Rojhilata Navîn xelkê Rojhilata Navîn ew ê ku di bin destê diktator rejîmên diktator de ew jî Hişyarî xwe bûn ku xwe bigihînin azadiya xwe ku ew azadî bû sed sal e piştî hilweşandina dewleta Osmanlî û avabûna van dewletin din li gor Sykes-Picot yanî piştî wê ev dewletin ni ku kolonyalîzm jê vekişî wek Rûsya, wek Fransa û Başe kekê Ehmed, yanî ji bo em gelekî dirêj nebe, yanî hebûna Amerîka li vê derê tu dixwazî bibêjî ji bo em bibêjin banga wan xelkên van welatan bi cî tîne ji bo wan azadiyê ji wan re pêk bîne yan tiştek din di pişt berjewendiyên Amerîka de heye? Yanî em dizanin ku Amerîka her hal bi vî navî dike bes em îro behsa berjewendiyên wan li herêmê dikin. Yanî çi di pişt wan berjewendiyan de heye ji bilî daxwaza wan xelkên wan welatan ku azadiyê bixwazin? Anha di şerê sar de yanî Amerîka jî sazûmanên diktator û zalim diparastin li hêlekê Yeketî Sovyet jî diparast. Bo wê jî tirs yanî tirseke mezin hate pêşî Amerîka tirsîn ku ev sazûmanan li pêş berjewendî wan derkevin di pêşî wan de me dît ku Îranê piştî şoreşa wan ê îslamî bi ser ket û dirişma xwe yekem ku li berjewendiyê Amerîka xe li herêmê û Îranê. Di dest Îran de Kendava Xelîc heye, di dest Îranê de anha dixwaze dest bide ser derbenda li ser deryayê sor wek dibe. Yanî berjewendiyê Amerîka her hebû di herêmê de. Li piştî wek min gotî guhertinê sazûmanê navdewletî di cîhanê de piştî hilweşiya Yeketî Sovyet hilweşiya Amerîka siyaseta xwe guhert li hember van dewlet û van gelana. Yanî yekî eger eger we xwendibê kitêba Nixon ku dibê derfeta li hatî pêş Amerîka el fursa saniha eynî mero dibînê ku Amerîka û ew ji xwe re wek program dîtî û li ser dimeşê. Yanî şûnî Baş e Kekê Ehmed yanî hatina niha Rûsye careke din li gor axaftina te ev ev dema hilweşandina Yekîtiya Sovyet bû. Îro roja îro Rûsya bi hêz vedigere herêmê û ev çend salên piştgiriya wê ji rejîma Sûrî re diyar bû. Yanî tu dixwazî bibêjî ku hatina Rûsya di vê demê de wê plana Amerîkayê ku bo salên dem û wek dibê dûr û dirêj hildiweşîne? Ana Rûsya dixwaze ji nida vegerê rola Yeketiya Sovyet bistîne li beramberî berjewendiyên Amerîka. Rûsya ji xwe re derfet diye ku Sîn jî wek xwe dibîne yanî ji wê re ji wê re bîtir eger dibê ji min re rewa ye ku ez desthilatdarê vê herêma Asya Berjêr û Asya Rojhilata Navîn ji ber herêma min e dibe ew desthilatdariya min li ser wê bê. Li hember Amerîka, Rûsya û Çîn digihêne hev de û ev welatên ev sazûmanên radîkal û zalim ew jî ji bo berjewendiyê xwe biparêzin, ji bo desthilatdariya xwe biparêzin bi Rûsya re dikevin hevpeymanekê li beramberî Amerîka. Baş e, ew ew derbasbûna Rûsya Kekê Ehmed yanî bi vê hêzbûna han berê jî ku behsa wê kir li Sûriyê Bi nerîna te ji bo Rûsya wekû hêzeka mezin li beramber Amerîka şerê man û nemanê ye ku gelek caran pênc-şeş caran mafê vîto li Neteweyên li Encûmena Ewlekariya Neteweyên Yekgirtî bi kar anî, bi hemû hêza xwe piştgiriya rejîma Sûriyê kir. Bi tu dixwînî wekû şerê man û nemanê li beramber Amerîka? Niha ji xwe anha Rûsya ji berê paşê de dixwest ku yanî Sûriye ji xwe re wek wek pêgehekê ji xwe re li Rojhilata Navîn didît hîn zemanê Yeketiya Sovyet de piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir rejîmê Beşar bang li Rûsya kir ku bi leşkerê xwe ve were Sûrî û rejîmê biparêzê û berjewendiyê xwe biparêzê wek Rûsya anha dibînê ketina wan bi leşkerî li hundirî Sûrî bi şêwakê rewa ye, bi şer'î ye û her wiha Îranê jî ji xwe alîkar kir ew jî xwest ji bo berjewendî Îranê û Rûsya li vir gihîşte hev di û hat kete kete Sûrî yanî hebûna leşkerên Rûsya wek ku ji xwe re derfetek jî dît ku xwe bi vî awî bigihîne Behra Spî avê germ wek ku tê gotin û rê li pêşî veguhastina sûtemenî ji Kendavê di riya Iraqê re were di Sûrî re derbasa Behrê Spî bê ew Yanî Rûsya ji xwe re îstîsmar bike û Amerîka jî dibîne ku Rûsya li pêş berjewendiyê wê disekinê. Yanî Amerîka ez dixwazim vê bêjim. Fermo, bibêje. Yanî Amerîka jî dibîne ku 2003 ku wexta rejîma Seddam hilweşand û 5000 leşkerê xwe kire qurban û bi sedan trilyonê dolara li wir serf kir, anha. Iraq dikeve bin destî Îranê. Kekê Ehmed pirsa min jî di vê derbarê de bû. Eynî di vê derbarê de bû. Ez behsa ez ê behsa Iraqê bikim. Nebûna wek dibê Rûsya li Iraqê ta kîjan estê yekê vê bîrokeya ku ew dibêje balansa berjewendiyên balansa navbêna berjewendiyên Amerîka û Rûsya de diyar dike. Em dizanin Amerîka bi awakî bihêz li Iraqê heye, li beramber wê Rûsya li Sûriyê bi awakî bihêz heye. Ev ji aliyê te de çawa tê xwendin? Anha Amerîka bi şêwakî hêz li Iraqê tune. Iraq ketî bin destê desthilatdariya Îranê û Îran û Rûsya li ser projeyekê li hevdu dikin. Yanî Amerîka ji xwe wê tirsê ku pêşî lê were birîn desthilatdariya Îranê ji Îranê bikişe heta Iraqê û bikişe Sûrî û bigihê Lubnanê rê li pêşî berjewendî Amerîka bigire. Amerîka ji wê tirsê anha wextî Amerîka bi xurtî û bi giranî dest dayê ser Cizîra Sûrî çênabê heta firokên Rûsya di ser Cizîrê re derbas bê ewa baş tê xuyakirin yanî nasnamayeke şereke mabînî Rûsya û Amerîka li ser berjewendiyên xwe ku erdê Baş e kekê Ehmed ez ê ez ê em ê berfirehîn behsa vê yekê bikin li gel te lê ez biçim cem Diktor Ehmed Xelîl ji Teksasê. Diktor Ehmed nizam dengê min tê te yanî di destpêkê de min pirsek dixwestin ji te bikim Gelo Amerîka li Sûriye û Iraqê çi dike? Îro gelo rêkeftin heye di navbêna Rûsya û Amerîka de di derbarê Sûriye û Iraqê de di dabeşkirina van her du welatan de yan jî ku demên berê de em dizanin di destpêka sedsala borî de tiştekî wiha çêbû di navbera dagîrkerên ku herêm parçe kiribûn îro tiştekî wiha dibe di navbêna Amerîka û Rûsyê de binerîna te? Keke Delal, Amerîka û Rûsya helbet yanî her her yek ji va dewleta berjewendiyên xwe hene. Berjewendiya Rûs ez hinekî bi dest ji Rûs bikim paşê ez werim ser Amerîka. Berjewendiya Rûs cirkî ge Rûs bo qeys dewleta Qeyserî sala 1721 an berjewendiya xwe a giring ew e ku xwe bi Derya Spî gîne, Behr el-Ebed el-Mutewesit û û kete cenga bi dewleta Osmaniya re ji bo gexa bi Derya Spî gîne û bi Derya Spî jî yanî rojhilata Derya Spî ye yanî welatên Kurdistan û Iraq û Îran û Sûriye û Bilad Şam. Eva berjewendî wê ji wê çaxê de û di çaxa Sovyet de jî hev berjewendiya berpêş diçû û hinek hûn zanin hinek qewaidê xwe eskerî çêkirin li Sûriye û li û têkeliya xwe Misirê re gelekî li pêş bûn û li bi Lîbya re û bi Cezayê re. Û piştî hate roxandin sala 1991 a Îtîhad Sovyetî, Yekîtiya Sovyet hate roxandin. Niha birêz Pûtîn careka din hewl dide ku ser niva wa berjewendî wa ehdafên ku dema Rûsya Qeyserî de hebûn ser niva dane pêş xwe û berve pêş dere. Niha Amerîka, em werin ser Amerîka. Belê. Amerîka berjewendiya xwe a terîn sifteh hêza tewr yek be di cîhanê de. Û heva jî tiştekî neveşartiye, her sê çar cara eleleqel yanî min bîstiye ji birêz birêz Serok Trump. Û ji bo ku hêza tewra gewre be Wate çi ye? Wate wê nê li ber Rûsya va berjewendiyên xwe yanî bi pêk bîne yanî bi cih bîne. Fe niha berî berî Iraqê hûn dizanin ku Amerîka berî giya destê xwe kire Efxanistanê. Niha balê xwe pê ji Efxanistanê de û Îran û Iraq û Sûriya heyanî Derya Spî heva hev hev deverana gî cîyosiyasîyan li ba Amerîka deverna pira girîng in. Deverna pira girîng in ji bo du tiştan. Nizam ke dem hebe lê tu dixwazî Belê, ku tu kurt bi kurttir bikî ji ber em dixwazin babetê hîn berfireh bikin. Ez ê bi kurtî bêm. Dibe yanî ji bo du tiştan wê nê li be kes yanî kesek Çi dibe Rûs dibe, Sîn dibe, Hind dibe, Tirkiye dibe, Îran dibe, çi dibe bila bibe, wê nê li be destî xwe dîne ser va devernî me gotînî. Ji Efxanistanê de ta Derya Spî. Û berî giya dest bi Efxanistanê kir, bi dest xwe ve anî û niha jî dest muzanên bi Iraqê kir, niha jî li Sûriyeyê Baş e diktor ev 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 zelal bû. Ev xal zelal bû. Ez na dixwazim niha tiştekî din li herêmê dibe. Ew jî şerê terorê yanî Rûsya jî û Amerîka jî her du bi taybetî li Iraq û Sûriyê şerê grûpa terorîst DAIŞ'ê dikin. Ne di wek dibê berjewendiyan em deynin alîkî di şerê terorê bi xwe de. Ev her du welatane bi li gor xwendina te ta kîjan astê rijd in û bi taybetî Amerîka? Teror, herba terorê wan hinekî berve hev dide û tê bîra min li vê derê gelek rexne li li birêz Trump dibûn digot pêwendiyê te bi Putin re birêz Putin re baş in û wî vedigeriya digot çi digot heger pêwendiyê me bi birêz Putin re baş be eva ji me re eva yanî tiştekî baş e ji me re. Yanî ez dibînim Rûs û Amerîka û Ewropa jî li li hember terorê yek in. Lê lê xêncî terorê di îçi de jî her yekî bercewendiyê xwe hene. Yanî niha tê xiyan em werin ser Sûriyê. Niha herba terorê pir li Sûriyê dibe. Niha tê xiyan Sûriyê ji Ferêt û û Rojava de biya a Rûs e û ji Ferêt û Rojhilata Amerîka destê xwe da ser e. Û hem jî wateyên vê tiştî pir in ger di pêşê de em kanin paşê yanî hinekî şîrove bikin. Belê. Baş e ez ê herhal ez ê hîn em ê berfirehî şîrove bikin lê divê ez biçim nav virekê piştre ez ê biçim cem kekê Ehmed ji Tirkiyê di derbarê siyaset û em bêjin dîplomasiya Amerîka bi taybetî li Sûrî û Iraqê. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê bîner hêja em careke din bi we re ne piştî vê navbirê em gotûbêj dikin mijara berjewendiyên Rûsya û Amerîka li Rojhilata Navîn bi taybetî li Iraqê û Sûriyê. Kekê Ehmed em dizanin di siyaseta Amerîka de Amerîkî dibêjin ew naxwazin leşkerên xwe li ser erdê li van welatan şer bikin. Wana berê tecrûbeyeke serboreke ta li wek dibê li Efxanistanê heye. Ez dixwazim pirsa xwe ji Kekê Ehmed Qasim bikim ji Tirkiyê di vê derbarê de. Bi nerîna te Kekê Ehmed ew diplomasiya han ta kîjan astê wek dibê pratîkî ye li ser erdê û dikare em bibêjin hêzên herêmê bi kar bîne Amerîka wek dibê di têkbirina DAIŞ'ê de be yan di pêkanîna berjewendiyên wê de be? Anha Amerîka yanî baş herêm nas kiriye, pêkhateyên herêmê nas kiriye. Ew salên ku ji 2003 heta 2010 di Iraqê de ma, baş zanê çawa ev pêkhate yanî çawa bi kar bînê û di pêşî wan de Kurd in. Yanî me dît çawa Amerîka kanibû hêzek li Sûrî ava bikira yan ber xwe de bikişanda wek hêzê YPG û YPJ ku anha nêzîkî 100,000 çekdar şer dike bi Amerîka re li dijî terorê. Ana pirs ne ew e ê bîtir ku em bêjin kî dijî terorê şer dike yanî anha Rûsya dibê ez şer dikim, rejîm dibê ez şer dikim, leşkerên azad dibê ez şer dikim û Amerîka û hevkarên wê ew jî şer dikin. Di rastiyê de ê ku şerî terorê dike Amerîka ye. Yanî ji berjewendiyê Amerîka ev teror nemîne ji ber ev teror vê terorê hîşt ku ev rejîma dîktator bimîne, vê terorê hîşt ku Iraq ji dest Amerîka bi dest Îranê Çima ji berjewendiya Amerîka, çima ne ji berjewendiya Rûsyayê ku teror li herêmê têk biçe? Ev teror destekê Rûsya, destekê Îranê, destekê rejîmê ye. Ev teror yanî li şûn wan şer dike bi Amerîka re teror roja 2050 de ev DAIŞ li Iraqê kê ava kir ji Îranê û Sûrî ava kir li beramberî Amerîka. Amerîka ji ber wan ji Iraqê vekişiya. Teror van rejîma ava kirî, rejîmên diktator li herêmê ava kirî û Rûsya li pişt van rejîma disekinê. Ji ber vê divê em bigihên vê encamê. Yanî Rûsya erê divê em dijî terorê şer dikin. Rûsya berî mehekê ketî şerê dijî terorê berî wê yek yek êrişî xwe li ser DAIŞ nekirî, yek êrişî xwe li ser Eniya Nesra nekirî, li li leşkerê azad xistiye. Belê ev xwe li zelal bû Kekê Ehmed. Ez ê ez ê werim car din cem Diktor Ehmed Xelîl. Diktor Ehmed. Em dizanin dê wek Kekê Ehmed jî gotî yanî Amerîka şerê terorê li herêmê dike. Baş e bi xwendina te yanî wî behsa wê yekê jî kir ku çawa pêkhateyan bi kar tîne Amerîka û di serê wan de jî Kurd di şerê terorê de. Baş e hin welatên herêmî hene ku reng e berjewendiyên wan li tersî berjewendiyên Amerîka bin. Di vê derbarê de çawa Amerîka dikare bi wan re bide û bistîne wek nimûne Tirkiye û Îranê? Keke hêja, hinekî ez werim ser mesela terorê û kê terorê çê kiriye û bi yanî derxistiye ser erdê. Teror bi xwe heva seqafet e û ev seqafeta ne ê Amerîka, ev seqafeta a Şerq el Ewsat e, a Rojhilata Navîn e. Yanî Rojhilata Navîn e. Ev seqafeta yanî em bi nav nekin bêlî ew yanî xelkî zane ev seqafeta ê kê ye û teror û fikira teror ne ji niha de ye, fikira teror kevn e. Lê niha tu zanî Amerîka bi xwe îstîfade ew hinek fêde ji ji terorê dî li Efxanistanê. Yanî tu zanî Efxanistan li Usame bin Laden û Talîban û dergî bi kar anî li dijî Sovyet. Heyanî ke Efxanistan ji Sovyet yanî bi derxist, Sovyet bi Efxanistan derxwe xist. Yanî wan nezerê ku dibên hinek dibên meselen wela Amerîka ew teror çêkiriye û teror bi dinê xistiye heva hinekî lêveger pêwîst em lêvegerin yan zû yanî em ecele nekin li ser. Dewletê mezin çi dikin ku Amerîka ku Amerîka ku Rûsya ku Fransa kî dibe bila bibe. Evna hin tişta ji xwe re bi kar tînin. Yanî teror heye, fikra terorê heye, fikra terorê ne Amerîka çêkiriye. Fikra terorê wek min gotî di va kultura, di va çanda va Rojhilata Navîn de ye. Lê çaxê hinek va va çandê ser nava xaş dikin û dixwazin bûnin di warê siyasî kin. Amerîka û xên jî Amerîka û Îran û xên jî Îran û Tirkiye û kî dibe ji xwe re dixwazin bi kar wînin ji bo berjewendiyên xwe. Lê di warê fere fere de, di warê stratejî de dijîtî kûr e di ortê van ser va serdarên terorê û û Amerîka. Ji bo me got Amerîka wê qet nehêlibe hêzeke cîhanî li hember Amerîka derkeve li ser li cîhanê gî û teror tu zanî fikra terorê inî serniva destê xwe bi ser alemê din dewleta xîlafetê vegerînin û desta xwe ne bi ser rojhilata navîn din li ser alemê. Ez dixwazim di hinekî wek vê pirsê berfirehtir bikim vê derbarê de Kekê Ehmed Qasim got ku yanî Amerîka şerê terorê dike û Rûsya jî piştgiriya wê dike li gor axaftina wî Tu dibêjî, em dizanin û ew jî nêzîkî hev dibin di şerê terorê de. We behsa wê yekê kir ku Rûsya û Amerîka nêzîkî hev dibin di şerê terorê de. Baş e, tu dibêjî Amerîka wê karibe yanî bingeh hebe li bi Rûsya re li hev bike di demekê de ku ew piştgiriya terorê dike û Amerîka jî şerê terorê dike. Piştgirî an ne piştgirî hevna tiştnî taktîkî ne di çê stratejiyê de. Çaxa ge birêz Trump Teve Putîn rûnişt. Yanî hat nivîsandin ku rûniştin yanî îcabî bû. Ne tişt yanî ne li dijî hev bûn. Û rûniştin li ser mijara terorê bû jî. Dime li hin cîhan di hin deman de Rûsya terorê dijî Amerîka bi kar ûne û dibe Amerîka jî li dijî Rûsya bi kar bîne. Lê di Di hacê di hola hacê stratejî de warê stratejî de her di dewlet wê dijî terorê bi yek bin. Û niha tê xiyan yanî hinekî em bes yanî mijara Sûriyê bişopînin. Em dînin em dibînin hinek tensîq di orta wan de hev de di orta Amerîka û Rûsya de heye yanî. Wek me gotî tu wiha dibînî bira ez pirsa xwe dawî ji Kekê Ehmed Qasim bikim ji Tirkiyê. Kekê Ehmed Qasim eynî pirs yanî Tu îmkaniyê dibînî di demên pêş de ku Amerîka û Rûsya li hev bikin di di warê wek dibê berjewendiyên xwe de li Rojhilata Navîn eger tu bi kurtî bersivan bidî? Anha yanî girêka ku li hundir Sûrî û Iraqê de heye wan herduya dajo ku li hevdi bikin eger li hevdi nekin ev şer nasekinê 200 sal jî nasekinê dibê li hev bikin mecbûr in yanî berjewendî her yek berjewendî hudûdê berjewendiyê xwe deynê û û biparêzê ji ber wê anha ez bawer dikim ku Dewleta Kurdistanê va di sê salê çê bibe û Amerîka wê li pişt bê. Ez bawer dikim ji ber ev Iraq bimîne yek ev Iraq bimîne yek Iraq û di bin destî Îranê de Em neçar in bi rastî kekê Ehmed me dixwest em vê wek vê mijarê bi awakî berfirehtir şîrove bikin lê dema me kurt e mixabin. Nivîskarê siyasî Ehmed Qasim tu ji Tirkiyê bi riya Skype me re bûyî gelek spas û herwiha akademîsyon û lêkolînerê stratîcî Doktor Ehmed El Xelîl tu ji wîlayeta Texas bi riya Skype bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê, bernameyê mîvan û mijara vê carê ta cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.